Oraya geçti. Mina beşekiş reze çalakiyem pengava tundiyal dijne dibin duruşmaya behebre em jibo bidavikirna tundiye civakeke demokratik u komünal ava bikinde berpirsiyariya tekoşina li diji tundiya li ser jine ne tene berpirsiyariya jineye lebeli erkeki sinci u miroviye ku dikeve ser milli her mereki tundi de hemu avayan de veki fiziki, deruni, abori u defki neve gotina heza meraniyeye lebeli binpekirna berbiçak arumeta mirovane de heman demede civakên sağlam jî binpêdike em vê gotinê ji hemû mêran re dişînin çi bav, bira, kur û heval be parastin û rêzgirtina jinê ne xêreke lê bêguman mafekê rewa û xwezayî ye bejdarbûna te beramberî tundiyê bi gotinekê helwestekê û perwerdeyeke bîrdozî dest pê dike her wiha nifşekî hişdar û vekirî bi pêş dixe em bawer dikin ku mêrê baş ew e êko diparêze ne ziyanê dide her wiha pavin de ne zordar e bihêzkirina mêran ji bo belavkirina çanda hişyarî û rêzgirtinê em dikarin dawî li vê tundiyê bînin mêrê rastexîn ew e êko jinê diparêze û nirxên wê di dil de ava dike dema ku jinek tê şermezarkirin beşek ji mirovahiya me winda dibe her wiha civaka ku li hember van kiryaran bêndeng bimîne wê herdem bi êş û azar be dengê xwe li dijî ziyanê bilim bikin gotinên hovêtiyê ji malên xwe derxînin û deriyekî bi ewle ji bo jinê vekin da ku bi rûmet û aştî bijîn tu jiyan bi jineke nîvîşkestî tekûz nabe jin jiyan azadî